İşte naha ji bo müdahale derbene yekirin. Kemasiya go naha yani Şam ketiye çi yani hali hazır da ji bo hali hazır dibêjim. Ya ew jî şûna ku yani hin betir hundirê xwe bi însanê xwe re dandin û standin bike gelekî çavê wan li derve. û ev pirsgirêk e. Yani pirsgirêkê Sûrî bi nerîna derve nayê çareserkirin. Pêwîst e Heya Tehrîrê Şam bi çavê Sûrî li Sûriya biner. Ne bi çavê Tirka, ne bi çavê nizanim hêzên derve ne ev gelê Sûrî îradakî Sûrî bê ava kirin û em li hev bi hev re vê pêşerojê bi hev re resim bikin, bi hev re nexşeriyê amade bikin, bi hev re em plan çêbikin. Yani heta niha mesela Kongra Netewî ya goyê çê bibe, Kongra Diyaloga Netewî ya yek hêzekî siyasî nizane wê rojevayê çi be. Pêwîst bû ev rojevaya îro pêwîst bû ku li jina ava bihatane avakirin. Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo vê rojevê çi ye gerek nerîna wê hebaya. Gerekî nerîna Sahil hebaya, gerek nerîna Durziya hebaya, gerek nerîna Hims hebaya, nerîna Şam, nerîna Heleb. Van deverana gerek nerîna wan hebaya yani rojeva vê kongrê wê çi be. Mesela kes nizan. Kesên ku wê tevî vê kongrê bibin pîvan çi ye? Kes nizane. Muxrecatê vê kongrê yê got hedef çi? Yani hedefa got vê kongra pê çêbibe çi ye? Vana hemû nedyarin. Ev çi yani bi rastî gerekî destpêkê a hikûmeta Şamê li Sûriya vegerin.